hakkımızın ödenmesini istiyor. Ek ödeme değil, tek ödeme istiyoruz. Jura Bijîşkana Diyarbekirê bi civîneke çapemeniye ragihand ku Yekîtiya Bijîşkana Tirkiyeyê biryar daye di meha mijdarê de rêzečalakiyan li dar bixe û duruşmeya van çalakiyan jî dê ked a me ye gotin jî ya me ye bê. Hata majekirin ku armanca van çalakiyan ew e şart û mercên kar ên tendurustkaran were baştirkirin û mûçeyên tendurustkaran bo ku bikare bi debera xwe bikin were rêkûpekkirin. Seroka Jûra Bijîşkana Diyarbekirê Elîf Turan anîzmin ku hem ji ber pandemiyê barê tendurustkaran giran bûye û hem jî ji ber biryarnameyan perçxas pêdivî hebe jî bi hezaran tendurustkar ji kar hatin derxistin û yên nû jî nayên wergirtin. Son dönemde bu ülkede çarşıda, pazarda, mutfakta artan bir enflasyon varken hem mûçeyê bijîşkan hem mûçeyê bijîşkên malnişîn dibin sînorê de barê de ye. Divê mûçe li gorî enflasyonê bi awayeke rasteqînê were destnîşankirin. Divê di ser kar de mûçeyê bijîşkan herî kêm 18,000 lîre be û dema malnişîn bin jî herî kêm 10,000 lîre be. Ji bo ku barê bijîşkan di wan şertên pandemiyê de siviktir dibe, tendurustkarên nû werin wergirtin û bijîşkên ji kar hatine avêtin jî vegerin ser karên xwe. Di daxuyaniya tendurustkaran de xaleke ku derket pêş ew bû ku tendurustkar gelek caran bêyî ku bêhna xwe vedin bênavber kar dikin û herî dawî jî bijîşkek ji ber ku 6 saetan kar kir û bêxewma û li ser otomobîlê bi xew veçû û qeza derbas kir jiyara xwe ji dest da. Endamê lijneya navendiyê Yekîtiya Bijîşkana Tirkiyeyê Halî Siyerlîqaya dibêje divê demê karkirinê li gor şart û mercan were amadekirin. 36 saat bê navber bê xew bê em bêjin ku bêhna xwe bidê dixebitin. Yani çima jî wihaye ji ber ku pergalan tendurustiyê rast nayê meşandin. Yani karûbarê hemû karûbar di ser pişta asîstana de ye, ser pişta bijîşkaya de, ser pişta xebatkarên tendurustî. Hat ragihandin di çarçoveya rêzečalakiyên tendurustkaran a meha mijdarê de dê di 23 mijdarê de li Stenbolê meşek bi navê Meşa Spî were li darxistin. Dîsa wek berdewamiya van çalakiyan dê di 27 mijdarê de li Enqereyê jî kongreyek were li darxistin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.